Era Radio Dengigela. Jinavên danûçeyan a Radyoyê Dengegel dembaş godarên hêja û 20 Nîsanê 2024 şemîn li Brükselê saat 15 li Amedê 16. Hemen nûçeyên di nava rojê de pêşkêş bikin demdem azadiya rêbera Poyê. Şeniyên kantona min biçê banga azadiya fîzîkiya rêber Abdullah Öcalan kirin me ji aliyê Meclisa Kombûna Jinan a Zenûbiya şaxê kantona min biçê ve hatiye darxistin. Endamên rêveberiya Xweseriya Demokratîk a min biçê deste sazî û şeniyên kantonê tevlî meşê bûn. Me ji pêşiya nexşereya Firat dest pê kir û li çarxêreya Sabrî bihar veguherî mîtîngê. Di mîtîngê de berdêvka Kombûna Jinan a Zenûbiya rêwê de hinê zîl axiviyê got dewleta tika dagirker şerê projeyên demokratîk û netewê demokratîk dike. Ji bo ku bigîje vê armanceyê xwe jî tecîta li ser rêber Abdullah Öcalan girantir dike. Ev tecît dervê mirovî û dervê ahlakiye û ji daxwazê vîna gelên azad bişkîne û projeya netewê demokratîk têk bibe. Em soz didin kuriya azadiyê heta bi destxistina serkeftinê berdewam. Sendikavanê Skoçî, Mike Ornot û Antropokol Antrep Grubîcis ji bo piştevaniya xwe pêngava ji rêber Abdullah Öcalan re diyar kirin. Konfederasyona Sendikayên Skoçyayê kongreya xwe li darxist. Kongreyê de ji bo azadiya rêbera Po biryarên girîng hatin standin. Serokê Konfederasyon Mike Ornot tekildarî van biryaran axivî got me di qonaxa xwe de xwest ku hikûmeta Ingîlîstanê ji bo berdana Abdullah Öcalan zextê Tirkiyeyê bike. Her wiha me daxwaz kir ku di bin vanê NATOyê de hewdanên dîplomatîk dest pê bikin û firotina çekan a ji Tirkiye re bi derawastandin. Arnott got ew ê nameyek bişînin ji Wezartekarên Hundirê Ingîlîstan û Seferatxaneya Tirk re û wiha bidawî kir. Birêz Abdullah Öcalan müftiya çarîseriya pirsgirêkan e. Di hêla hazir da em ji bo azadiya wî dixebitin. Lê giring e ku em hîn zêdetin li ser dewletan zextan girantir bike. Serokê damizrêner a beşa antropolojî û guhertina civakiya Enstitûya Kalîforniyayê Andres Grubîsis jî tekildarî kampanyayê ji rêber Porê Azadiya Xavî. Grubîsis wiha balkişan ser giringiya pêngavê ev kampanya pir giring e. Li gorî min hewceye em çalaktir bin. Divê em di mijara şoreşgeriya Öcalan û fikrên wî de bi ısrar bin. Grubîcis leşankir ku rêbera Po dibin şert û mercên pir zehmete fikrên xwe veguheran de pergaleke û ji videolan re bûye îlham û wiha dewam kir. Öcalan ji rêberekê şoreşger wê de tir e. Her wiha Öcalan filozof, civaknaz û zanyareke giring e. Bi fikrên xwe rê nîşan dide tesîreke mezin li ser mirovan ava dike. Şêweyeke axaftin û nivîsandinê ya hebûna felsefîk û siyasî nîşan dide diafirîne. Grubîcis axaftina xwe wiha bidawî kir ji bo Öcalan tevgereke gerdûnî û bihêz lazim e ku em karibin azadiya wî mîsoger bikin. Studiyemîn civîna civata giştiya Kongreya Netewî Kurdistanê keneke li bajarê Hollanda Den Haag û beşdariya sedan delegeyan dest pê kir. Kongreya Netewî Kurdistanê keneke 26 Gulana 1999 li ser pêşniyara rêbera Po hat damizrandin. Ji wê demê ve ango ev 25 salan li her çar aliyên Kurdistanê xebatên yekîtiya gelê Kurd dimeşîne. Studiyemîn civata giştiya keneke li bajarê Hollanda Den Haag beşiyara di têkoşîra rizgarî û azadiya Kurdistanê de Riyad serkeftinê yekîtiye li hev kom bû. Tevî hevserokên keneke 200 delege ji 4-5 Kurdistanê di civatayê de amade bûn. Her wiha Walî Silêmanî Heval Ebubekir di heman nûnerên partiyên siyasî û keseyê tevlî civînê giştî bûn. Civata giştî bi xwendina Sûrûda Netewê Êraqî dest pê kir. Axaftina vekirînê ji aliyê rêveberên keneke Doktor Şêrgo Mihemed Emîn û Sihala Hafîfe hat kirin. Paş
دیوانا کو و جوات بره و به هات البجارتن اندما دیوان برده کاتیکلین در و یا کنکن نلوفر کوچ آخافتنه کرو بود ام دمک کریتیک ده جوین خو پکتین جی هر دمه زدتر امنیزی آزادی آخوانه و تیک از ده هم بر ایرشن سرگل کرد و بدنگ نمینه پشت رهف سروکن کرک زینب مراد و احمد کراموز جاخوین زینب مراد اویک آنی زمان لروشتا ناوین و جیهان کریزه جدی هیا دجمن علمه وی که ده چارچوه برجواندی خود بکارتینن و دخوازن ایرشی گلمه بکه دخوازن پلان خوین کو نکارینه بسدان سالانه پک بینن ترکیه سرکش وان کمکوجیانه ایران سوریه و عراقی پارچه یک بیکنه لدی جوان همو کمکوجیان و ام کرد یکیتیا خو آوا بکن و ام کنکه و سازین کرد لدی جو اپراسیون لشکری ترکیه به همو آوایی هلوستا خو نشان بدن و ام بوان بدن زانین کو خاکا کردستان رومت نامه همو یانه و حوجه هرکس بیکی بپاریزه احمد کراموزی و حاخوی به تایبتی چهار دولتین متینگر ایرو بونه یک و ایرشیلی دستگفتین گله کردکه ترکیه کردستان سوچه ندیجه مروانی پکتیره به کارانه چکن کمی و هیزا زده نشانه ویکنه هودده که خاکا مداگر بکن احمد کراموز دا خفتنا خوده بانکلو پیدکه جیگر دیبه پیدکه دیگر ترکیه نبه هم توانه کمکوژی و کریزان لبه ام جبو برجواندی و یکیتیا گله کرد کار بکن رزگار بونا گله ما لبره Tuncer Bakırhan Merota'ya siberoje diyar kir. Meclisa Partiya ve Kevu Demokrasiya gelen Dem Parti ji bu encamen hilbijartine binirxine u xeta tekoşina ya serdema peş diyar bike li navên daxoya giştî dicive. Hevserokê giştê Dem Partiye Tuncer Bakırhan di civînê de axivî Bakırhan da zanin ku di civîna Meclisa Partiye ya ku dê di rojan berdewam bike de encamen hilbijartine û pêvajiya siyasî binirxînin û qala hilbijartinên herêmiyên Sûyekê adarê kir û wiha got. Hilbijartin ji bo gelan ketkaran, ciwanan, jinan û Kurdan bironahiyek û riyeken û gelek Kurd di Sûyekê adarê de xwedî lîvîna xwe derket. Qayûm şandin û deng dan partiya xwe û li cem partiya xwe sekinî. Gelê herêmê ji rand, hilweşîn û talanê re gotina. Li dijî her cure hîle û derewan li dijî bertilê dibin banê Dem Partiyê de kombû û dîsa şeredarî bi dest xistin. Li Tirkiye dîsa bin dest ketkar jin û ciwan dibin banê Dem Partiyê de kombû û di rêveberiyên herêmî de bûn xwedî gotin. Devame dest bi hilbijartinê kir jî me gotibû em ê şaredariyên herêmê yên qayûm bi rêve dibin bi dest bixin. Me gotibû ku em ê qayûman bişînin û li aliyê Tirkiye jî li cihê ku gelê me li dijî dê vîna wan di rêveberiyê de cih bigire. Her du stratejiyên me jî bi awayeke serkeft pêk hatin. Dem Partî nexşeriya encam û پیشروجا ترکیه دیار کریه به هیله ده کو دولاب او دروان به هلبجیرن هرام اراده شرنق بیتیز قرص گلک ناوچه و باجارو کن مهاتن خسب کرن ابد جیوین خوده که ماسی نبسی سدم نوداکر دیار بکن و امی جبو چاره سری هودان خسیدتر بکن اره سرکفتنه که لبل اف سرکفتن یا گلمه که ماسی و نبسی یمه امی دوان جیوینان ده که ماسی و نبسی ان خو تثبیت بکن و ده خباتا هولی را کرنا وان کماسیان بدن مشاندر. İhade li Anatoliya navên çil û du girtiyan jiyana xwe ji dest daye. Li gorî rapora girtikên Anatoliya navên a sala 2023 a şaxa İhadeya Ankara'ya sala borî li girtikên cudaherîkêm çil û du girtî jiyana xwe ji dest dane. Rapor li şaxa İhadeya Ankara'ya biriya çepemenî hat ragihandin. Endama MYK ya İhadeya Nuray Çevirmen got li sala 2023 de ji çil û çar girtîgehên vekirî û girtiyên Anatoliya navên 510 kesan serliwan daye. Ji girtîgehên herêmên din jî ji Sûyekê girtîgehên vekirî û girtî 98 kesan serliwan daye. Bi berdewamî got müdüriyeta giştî ya girtîgehan van daneyan biraya giştî parve nake. Daneyên ku İHADê ji çavkaniyên eşkere biraya çepemenî û ji kesên serlî İHADê dane berhev kirine. Nuray Çevirmen balkişan polîtikayên tecîtê û çalakiyên li hemberî wan polîtikayên û got li girtîgehan herîkem 1587 bin pêkirina mafan tenduristiyê rû dane. Hevser
Seruki İhade Ankara Ömer Faruk Yazıcı jî da zanin ku li girtîgên Anatoliya navîn sala 2023 dimehên çile Sibat Adarê de 256 bin pêkirina mafan, di Nîsan Gulan Haziranê de 357 bin pêkirina mafan, di Tirme Tabaq û İlonê de 83 bin pêkirina mafan û di Cotmeh Mijdar Kanûnê de jî 39 bin pêkirina mafan û bi giştî 735 bin pêkirina mafan rûdane. Yazmacı herî dawî encama raporê û pêşniyazan a raporê eşkere kir û balkişan ser bin pêkirinin duwarê dermankirin ragihandinê yên li girtîkan. Li İzmirê jî rêxistina mafê mirovan û hukûkê balkişan ser bin pêkirina mafan û ji bo girtina girtîgehên bi ewlekariya bilind ban kirin û gotin bila demil dest girtîgehên bi ewlekariya bilind bên girtin. Milîsên Azadiya Kurdistanê mak li dijî qeymeqamtiya navçeya Xîzanê û Erzurumê çalakî kirin. Milîsên Azadiya Kurdistanê mak 19 Nîsanê bi şev saat 1:50 de li dijî qeymeqamtiya navçeya Xîzanê ya Erzurumê bi teqemeniyên destçêkirî çalakî kirin. Weseyta zirxiya polîsan ku piştî nîv saat 6 cihê bûyerê jî bi teqemeniyên dest çêkirî hate xistin. Makê tekedarî çalakê daxuyanek nivîskî da bû got. Çalakiyên berdewamî yên makê dijmin de tirsîne û eşkereye ku dijmin timî di nava panîkê de ye. Dijmin xwe bi ewle hîs nake û ew ê hîs neke jî. Ew ê di kolanên me de bi rehetî negerin. Ew ê nekaribin gelê me li kolanan bike fê xwe ceza bikin. Heta ku ev pergala zilim û dagirkeriye hilweşê û kolanên me azad bibe wê çalakiyê me jî bêhnaber bidome. Piştî çalakî milîsên me baweyeke serkeftî gihîştin qadên xwe. Em bank li jin û ciwanên Kurdistanê dikin ku tev li refên milîsên makê bibin. Müdürê mektebê ku li Xarpêtê tacîz li neh xwendekaran kiribû hat girtin. Müdürê dibistanê yê bi navê GC ku berê tacîz li 8 xwendekaran kiribû di 29 Adarê de ji alî dadgehê nöbetdar ve bi kontrola adlî hat berdan û dema xwendekarek din tacîz kir hat binçavkirin û sevkî yekemîn dadgehê cezayan Sulhê ya Xarpêtê hat kirin. GC ji ber sûcê tacîza zarokan hat girtin û ew şandin girtîgehê. Li Hesekê sû 8 kes hatin girtin navên de ragihandinê Hêzên Sûriya Demokratîk QSD derbarê operasyonê de li ser malpera xwe daxuyaniyek da. Li gorî daxuyanî hêzên operasyonên leşkeriyên Teybet ên QSD yekîneyên parastina ji YPJ û hêzên ewlekariya hundirîn wê sibehê li Hesekê operasyoneke berfile hirdar xistiye. Di operasyonê de sû 8 kes bi gumana endamtiya Daişê ku amadekariya êrişên terorî dikin hatin girtin. Her wa gelek çek û cebelxane li ser van kesan jî hatine desteser kirin. Sekreteri Kombûna Niştimaniya Kurdistanê Mehmed Ebbas jiyana xwe ji dest da. Hat ragihandin ku Ebbas di encama nexweşiyê de çû ser dilovaniya xwe. Mehmed Ebbas li Rojavayê Kurdistanê li du xwe mîraseke bi têkoşîn û berxwe de nidagirtî hêşt. Ebbas sala 1946 de li gundê Beyan Dûrê ê navçeya Tirabespiyê jî dayîk bûye. Ji siyasetmedarên pêşîn bû ku tevlî projeya Rêveberiya Xweseriya Demokratîk bû ku 21 Çile 2014 hat avakirin. Bi helwestên xwe yên niştimanî li hemberî siyasetên hin partiyên li dijî doza Kurd dihat naskirin. Her wa helwesta wî li hemberî êrişên Dewleta Tirk Hêzên Kurd û Kurdistanê diyar û zelal bû. Ev yek ji têkoşerên herî kevnar li Herêmê bû ku ji bo doza Kurd li Sûriye fedakariyên mezin kirin. Mehmed Abbas li gundê xwe Beyan Dûr ê navçeya Tirabespiyê werê weşartin. Dadgeha İranê dema girtinê ya sê çalekvanên Kurd dirêj kir li gorî nûçeya tora mafê mirovana Kurdistanê di rojên borî de dadgeha şoreşa bajarê Bokan ya Rûşetê Kurdistanê biryar da ku her sê çalekvanên Kurd Rauf Şêx Merûfî, Mihemed Ferecî û Kamiran Sultanî yên ku di şoreşa jin jiyan azadî de berî salekê hatibûn girtin du mehindin jî di girtîgehê de bûnin. Amedspor sibe wê stada xwe li pêşiya alîgirên xwe derkeve maça Iğdır Sporê. Amedspor sezoneke pir serkevtî derbas kir û ji bo beş şampiyon gavek biçûkma. Serokê Amedsporê Aziz Elaldî daxuyanî da çepemenî û bank li alîgirên Amedsporê kir. Elaldî dibêje ji pêşbirka
Iğdır Spor'e elkaye ku pirmezin he alaqaya ke ku pirmezin heye nêzîkî milyonê kes wê ji bo pêşbirgê were Amedê hûn jî dizanin kapasîteya stada me sû 3000 kes e. Ji ber vê yekê derfeta me tune ku em hemû alîgirên xwe bigirin stadê. Ji bo ku qada bajêr û parka ormanê bikin bînin jî me serî li şaredariya bajarê mezin Amedê da. Şaredariyê destûr da û em ê ji bo alîgirên xwe li van du navên dan sînevîzyonê amade bikin. Li Colemergê hezar çêbû bezên welatiyan dibin axê de man duh danê êvarê li gundê dê zêyê navçeya Colemergê hezar çêbû. Piştî hezazê xwediyên sewalan telefonê serwîsa lezgîn 112 kirin û alîkarî xwestin. Afat û îdareya taybet a Parêzgehê hatin herêmê û ji bo bezên dibin axê de asêmana xilas bibin dest bi xebatan kirin. Nûçeya Meyadavî Rusyayê pêncî dronên Ukraynayê xist xwarê. Wezîreta Parastiya Rusyayê bi daxuyanekê ragihand ku pergala wê ya parastina hawayî duh bi şev pêncî dronên Ukraynayê li asmanê Rusyayê xistine xwarê. Di daxuyanê de hat diyarkirin ku ji wan dronan 26 li Belgrodê, 10 li Bryanskê, 8 li Kurskê, 2 li Tulayê, 1 li Smolenskê, 1 li Rzaynê, 1 li Klogoyê û 1 jî li Moskowayê hatine xistin. Belê gudarên